Kir te dîlan kir lê lê dînê dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxê rîzor. Dema bihar serî li xwezaya Kurdistanê dide, dîmenên ku derdikevin holê mirov bi aram dike. Kulîlkên ku ji bin axê radibin û bi rengên xwe biharê pêşwazî dikin. Çûkên ku bi awaza xwe bilbiliya xwezayê dikin û dar û berên bi sekna xwe ya heybet çavên serderên xwe mat dihêlin. Mendîlo çar goşe kir berxê rîsor gula min. Min mendîlo çar goşe kir lê lê dînê dîna min. Min mendîla çar goşe kir berxê rîsor gula. Belê temaşevanên hêja, em vê heftê li xwezaya ku şahidiya evîna Mem û Zînan kiriye li herêma Botanê ne. Wekî ku hûn jî dibînin Botan wek her demên xwe dîsa bi reng e, dîsa bedew e. Bi biharê ve ew xweşikbûna wê bêhtir jîn bûye. Lê lê dînê dîna min goşîş goşe zêde nekir berxêrî sor gula min. Çûme mêrgê mêrga şêlo lê lê dînê dîna min. Hatme mêrgê mêrga şêlo berxêrî sor gula min. Di nav vê xwezaya dewlemend de ya ku pêşî derket di pêşberî me şikeftên Finîkê bû. Xwezaya dewlemend a ku reng û dengên nû bi xwe re diafirîne bi hezar salan e van şikeftan di hembêza xwe de diparêze. Ev şikeftên dîrokî ji roja ku hatine avakirin heya niha şahidiya gelek serboriyên dîrokî kirine. Wekî şahidiya şerê Mîrê Botan. Wekî her berhemên dîrokî şikeftên Finîkê jî xwedî çîrokekî ye. Werin em bi hev re çîroka Finîkê ji yek şêniyên herêmê Kekê Mihyedîn guhdar bikin. Berxêrî sor gula min. Şîva hespê lakê min o. Em bijî çîroka wê, dîroka wê ji xwe nayê zanîn. Yanî em bijî ji gora sala em bijî nayê zanîn kengî hatiye avakirin. Lê weke em bijî herêma Bota em bijî ji Cizîrê hatiye ev jî weke em bijî em bijî mesela qereqoliya wê yan jî cihê wê parastinê hatiye avakirin. Li girêdayî Bota em bijî herêma Cizîrê ye. Bes li vê dê jî wextê ku ji me re hatî gotin bijî pîra fine. Keleh ew ê ava kiriye. Piştî demekê eskeriye xwe ava kiriye yanî tam xwe bi xwe rêva biriye. Bijî em bijî serane yan bac jî nede mîrê Bota. Hinkê piştî li navberî hevdû li hemberî hevdû rabîne mîr gotiye ez ê şer bim ser keleha fine. Wê demê pîrê em jî çilê zivistanê li bin stêrkê stêrkê em bijî wekî dewsa yana teht şixulandin xwarin û tiştê xwe datanîn ser bin wê dê va hin pîvaz diçînin çilê zivistanê û bîje pîvazterka û û dêrkiya wê jî dibîjin zaye wê mastê wê jî çêdike bêrdûşin mast û destkê pîvaz jî diyarî rêdkiş mîrê bûtara û hin xweliya xwe em bîjin xweliya dara li wê dê kom kiriye demê qazi divê çi cem mîr wê xweliyê jî kelhê de dirijîne mîrê bûta dibîje ev çi ye dibîje ev pîrê arê wê kevn e arê kevn nade em bîjî leşkerê xwe yê kevn dirijîne debûyê xwe yê nû dadigire. Ji ber wê qasê êdî mîr na şer nayne ser dibêje nexwe quweta wê heye êdî şer nayne ser. Gundê Finîkê jî navê xwe ji şikeftên Finîkê digire. Şikeftên ku di demên berê de malovanî ji civakbûyînê re kirine, li herêma derdora Çiyayê Gabarê cih digirin. Bi rastî jî di nav kulîlkên sor û xwezaya şîn de ev gundê dîrokî gelek bal dikişîne. Dema hûn serî li vê derê didin, mirov wan hestên çîroka evîna Mîrê Botan bi dengên kewê wî re di dilê xwe de jiyan dike. Em bijî mizgeft ava kirine, em bijî heta helbesta av û av bijin li vê li vê heremê ye hatî Feqê Teyra ava em bijî şertê bûta em bijî Dîcle dayî sekinandin. Av û av ser hatî gotin ew jî li vê heremê ye. Heta mirov karê bîjî hindama ser şêrt vê dêra li wê hindamê çêbiye. Wekî di em bîjî ev gundê he jî piraniyê wa hem şikeft in. Yanî belkî mesela mezele di du sê em bîjî wekî bêşkê li pîşiyê hatiye ava kirin lê piraniyê wî şikefta da jiyana wa hatiye berdewam kirin. Wekî di ev gund ev jî em bîjî finik Heremî jî girêdayî Gabar e, ew jî em jî çiyayê Gabar de tê naskirin. Wekî di serpêhatiya em jî Mîrê Kelha Fini jî ew strana Şêx Gumal û Kewgîr, Kewgîrvanê Mîr, jina Mîr Hecî kirî, ew jî dîrokiya wê ye heta mesela wê jî heye. Wê demê kewgîrê wî hebî Şêx Kumol û jê re digotin. Kevê yê wî hebî navê wî Keçelê Şemê bî. Bî ji wê demê Em bîjî mîrê Kelha Fini hevjîna wî çav berda em bîjî Şêx Kumalo. Yanî illa hejî kir. Bîjî şevekê melîme wextê kewgîrên vê dê jî em jî li herema Bota wekî şêvdest sê saeta ji beriya şêvê radibîn û çand şêvdestê yan heftîkê diminan cihê weke Çiravê Gabar em bîjî Cûdî wa ciha em bîjî kew vedidan şêv diman wê dê. Piştî hingê melîme em bijî şêv demiyê şêvê wextê şêv desta kewa tê kew dixwînin heger dernekevin. Bijî şêv kê Şêx Kumal û melîme neça şêv destê kewê wî xwend. Kewê xwend dema nobeçiyê wa ça nêrî Şêx Kumal û ne cihê xwe ça nêrî li ûda jina mîr da. Wextê ûde da girtin melîme mîr jî bijî gelkê Şêx Kumal û hez dikir nedixwest em bijî bikuje. Rabî heyheta xwe kom kir, seydayê me jî melayê xwe jî anî. Civata we kom bî, got derheqê wî de em çi biryarê bidîn. Got em ê biçî ser kevera em kevera Şêx Kumal û jê re dibêjin. Em ê bijî bila biçi ser wê dê. Em ê çavê xwe girê bidin xwe ji tî de bavêjin. Heger mir mir ji xwe ne mir em ê efû bikin. Bijî biryarê welî hat dayîn. Demê Şêx Kumal çavê xwe girê da çand ser tehtê. Bijî xwe avêt li binê tehtê ket ser lingê xwe sekinî ti tişt pê nehat. Bîje mela got newla ebayê wî jê re ger çeng ji ber wê qasê hîle ye lazim e em ebayê didînî mîr jî nexwest melîme em bîjî Şêx Kumalo bikuje got nexwe tu ebayê wî li xwe bike xwe bavêje hey tu mirî ji xwe tu bimrî hey tu nemirî nexwe bîje ga wila ez ma ez ê çawa xwe bavêjim ne divê tu bavêjî radibe ebayê li xwe dike xwe ji tehtê tavêje dibîje li binê tehtê ket yanî bî pejaq. Welê ma bi we de va, piştî hingê mîr, yanî hin dibîjin mîr Şêx Kumalo efû kiriye, hin dibêjin na wila dîsa em bîjî kuştine yan edama wî dane. A ku bêdengiya xwezayê xirab dike, Ne tenê dengên çûkan û pelên daran e. Dengê ava ku ji dûr ve xwe bi we dide hîskirin jî mirov dixe nav kelocaneke cuda. Ev ava ku çavkaniya xwe ji çiyayê Gabarê digire, bi reng û dengê xwe me dixe nav sêhrekê. Lê dema dengê awaza kekê Mihyedîn jî bi dengê avê re dibe yek. Wê demê ya ku ji me re dimîne jî guhdarkirin e. Vay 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 min got serî kasibên min derketa lo mala stêrekî geşe û de çawa keçelê şemê şale şîna jûrî lo mala kir laleşe û lê belê min got şêv desta şêx ku malê min xweş bîne lê lê ser sing û beranê wê çavê reşe lo xay. Belê, dengê awaza Kekê Mihyedîn bi rastî jî bi xwezaya Gabarê re dema dibe yek, av û dar, gul û kulîlk bêhtir xwedî watedar dibin di dil û mêjiyê me de. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dînê dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxêrî sor gula. Kulîlkên Nîsanê, kerbeş, mijmijok û yên din. Bi sedan cureyên nebatan, bi dehan cureyên darên fêkiyan di nav çiyayê Botanê de we pêşwazî dikin. Dema ji derd û kulên jiyana bajar hûn bixwazin xwe bavêjin nav bêdengiyeke bi aram, teqez divê ev der bibe adrêsa we. Xwezaya ku li gel tevî pêkutiyên mirovahiyê her tim bi destvekiriya xwe hembêza xwe ji me re vedike, li herêma Botanê jî wê dewlemendiya xwe ji me re pêşkeş dike. Dengên avên ku li her derê diherikin bi dîtbariya xwe dil û mêjiyên me aram dikin. Herêma Gabar, dema herêma Gabar tê behskirin rastî jî hem alê giya de, alê darên fîkî de, alê em bijî xwezaya wê de tiştî cuda ye. Hem tama xwe hem bêhna xwe. Yanî ez bi werim ger cihên hem Kurdistanê û hem metropola jî eger ame bi werke dîrokê de cihê wê em bijî herêma Gabar hem tama fîkê wê, tama giyayê wê û xweş çi gewê tu bixwazî tî de heye. Yanî em bijî kulîlkên Nîsanê, em bijî kerbeşe tu dibînî, ev he mijmijûk ew giyayê berlingê mesela vê li wê dê tu bînî ew ê dipî ji wê re dibîjin mijmijû mirû şîr tî de mirû dixwe mesela yanî zehf in em bijî Em mesela bi darê bînin vê dê hejîrin tî de, darê tûne em bîjî mêvin. Yanî tu çi bixwazî tî de em bîjî heremê de çêdibe yanî dewlemendiya wê cuda ye. Weke karçîn em bîjî yanî hinar her fîkî tî de çêdibe yanî. Wekî di dehlên wa em bîjî fîkê vê ew jî gundekê xweş bî hem Alê fîkî de, alê çandiniya em bîjî zerzela de gund xweş bî. Te kir milo lê lê dînê dîna min Megya çinî te kir milo berxêrî sor gula min. Şîva hespê lokê min û lê lê dînê dîna min. Şîva hespê lokê min û berxêrî sor gula.